Bînerên Ajansa Xanî dem baş bît. Ji beriya niha çendîn projeyên weberhênanê Herêma Kurdistanê ji layê kompaniyên biyanî ve di kertên cuda cuda de hatine cêbecêkirinê. Lê ev car e bû êkem car Herêma Kurdistanê li îdareya serbixwe Zaxo projeyekî weberhênanê ji layê kompaniyeka biyanî ve dihête cêbecêkirinê ku ev proje di kertê çandinê de ye ku ev e bû êkem car e li Herêma Kurdistanê. Azad Êrşewî nûnerê Kompaniyê gel min daye ku Zaxo kak Aza eger kerem ke bêrê ev e çi proje? Pêşekî bi navê kompaniya NRCO ya Îmaratî spasiyên bêsinûr arasteyê cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Rêzdar Mesrûr Barzanî dikin ku her ji destpêka danana stratîcet û aydoloceta vî projeyê palpiştî û piştevaniya xwe bi me diyar kirî. Û her wasa li vêre li Zaxo jî spasiya her yek ji serperiştê Îdara Serbixwe ya Zaxo Rêzdar Guhdar Şêxo, Rêveberiya Giştî ya Weberhênanê, Cenabê Qeymeqam û hemû ew aliyên babêjîn bîn rêkxweşkerek ku ev projeyê pir bi hîvî li nava Îdara Serbixwe ya Zaxo bête encamdanê. Wek we diyar Rûberê vî projeyî 1000 dûnem in ku tiştên hatine çandin û dihêne çandin em bijînê xwarinên huşik mîna genûşamî, fasolî, baqil, nûk û çendîn kertên dîke jî. Çend sal û xetekên wê yên erînî yên vî projeyê di nava Zaxo de yekem projeyê çandinê ku dê bi şêwazê teknolojiya serdemane dê kar ketin. Ji wan a vekirina senterekî vekolîna ji bo hem qutabiyên beşên çandinê û cotyaran ji bo pitir zanîn û şerazayeka baştir derbarey çandina teknolojiyê, dabînkirina enerjî, green energyê ji bo wê yekê şêwazekî berçav mezaxtina avê kêmtir lê vê hêtin. Û şejî gotinê jî em xudanên mezintirîn water pipes mereşêt avê ne seranserê Iraqê ku mereşêt me yên avê bi Qemer Sînaî ve rebit kirîne. Her wesa delîvênkarî bo gişt xelkên Herêma Kurdistanê tê de dabîn kirin taybet jî xelkên Zaxo di biyavên cida cida de mîna Qutabiyên derçûyên zankoyan, qutabiyên kolîj û peymangehên çandinê û kesanên şehreza di biyavên taybet de. Şejî gotiniye jî bazirganiya di nav babêjîn evê projeyê de bo welatên biyanî de bêguman dê bîte yek ji fakterên pêstirkirina peywendiyên di navbera Hikûmeta Herêma Kurdistanê û welatên biyanî de jî û taybet jî Çend welatekên xelîcî. Bixwaze eger behs bikim dê çi karîgerî bêjin li ser kertê çandinê Sûmerê Îdara Serbixwe Zaxo de hebe ev proje. Ber. Yek ji meremên wê yên serekî pê ew bûye dahatê navxweyê çandinê yê kiştûkalî di nava Zaxo de ziyadir lê bihêtin û paşî di nava Herêma Kurdistanê de û Bi anahiya Xwedê jî rewaney ji derveyî welatî vête kirin. Pêrşewî nûnerê kompaniyê gelek spas ku tu digel min dabî. Belê bîneran wek mamostayê de diyar kirine ku ev proje dê karîgeriyeka yekcar zor sinorê Îdara Serbixwe Zaxo di kertê çandinê de ête kirinê. Helbeta wek amaje pê kirî ku ev e êkem proje ye. Kompaniyeka biyanî ku kompaniyeka îmaratî ye. Dihêtin weberhênanê di projeyekê kertê çandinê de dikir ku ev bo yekem car e li Herêma Kurdistanê ev kompanî ji beriya niha hebîne ku hatine di biyavên cuda cuda de weberhênan kiriye lê di biyavê kertê çandinê de ev e bo yekem car e ev proje di dihête dirustkirinê û weberhênan dihête kirin.